Kurdê Êzîdî Xidir Hacî limêja xwe dike û ji Xwedayê xwe û Tawisî Melek dixwaze ku Êzîdiyan û tevahiya xelkên dinyayê biparêze. Mamê Xidir di rewşên dijwar re derbas bûye û ji gelek cihan jî derbeder bûye heta ku niha li nav Êzîdiyên herêma Cerihê ya Bakurî bajarê Tirbespiyê xwe girtiye. 82 ez hatim Sûrî, ez hatim Holê. Piştî wê ce salekê ez mam, talêm hatîn mizgeftê. 21 salî min mizgeftê man, me xwe li Êzidiya girt. Mizgeft jî gundê Êzidiya ye ha. Talê hukm qulibî, kesî Iraqî li vê derê nema, ez bi tenê mam, ez hatime vî gundê Êzidiya, me ez naxwe ji wan xwest. Ev gundê ku niha Mamê Xidir lê dijî rastî koçberiyek dijwar hatiye û êdî gelek malên Êzîdiyan ji sedema belengazî û astengiya li ser ola wan vala mane û niha ji bilî çend mal û kesên temenmezin pê ve lê nemane. Ji kevn û nû em weke bira niha mane û esef şedîd baz dana Kurda bi şikil am baz daya me baz daya û gundê me zeîf bûne û kes di gunda de hindik maya. Niha weke gundê me em nêzîkê 100 malî bûn di notî de a niha em neh mal deh mal mane di gundî de. Li hemberî koçberî û valebûna gundên Êzîdiyan yên ku ew pêkhateyên sereke ne û xwediyên oleke resen in, li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ne Mala Êzîdiyan ava kirine ya ku li herêma Tirbespiyê hewl dide ku mal û milkên şêniyên devera Cerihê biparêze û hevgirtinek xurttir di nav wan de ava bike. Tedî em alîkar in bi milet re, bi destê xwe deyn ser erdê wan, hemû tiştê wan bi xwe bigirin. Em vî hawî karin ji wan re bikin û elhemdulillah zarokê me jî li mala Êzîdiya qewla did, em qewla didin wan, fêrî her tiştî dibin. Em dixwazin milet gi alîkar bi hev re û em xwe bigirin, em ne belayî bûyî bin. Di demeke ku Kurdên Êzîdî li ser xaka xwe rastî gelek helwestên xirab û hewldanên helandinê hatine, lê dîsa jî saziyên Êzîdiyan di nav Rêveberiya Xweser de hewl didin ku nîşan û malên Êzîdiyan biparêze bi hêviya ku dîsa wan li hev kom bikin û di civakê de hebûna wan bi rengekî xwertir diyar bikin. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Tirbespiyê.